Li Tirkiyeyê di sala 2004 da cezaya darvekirinê bi her awayî jî nav yasayan hatı derxistin. Lêbelê piştî hewla kutedaya 15 tirmehê darvekirin disakete Rojava Tirkiyeyê. Serokkomar Erdoğan û Serokvezîr Yıldırım diyar kirin ku dibe ku rêşnivîsa derbarê darvekirinê da bê parlamentoye. Lê gelo eger ku rêşnivîsa darvekirinê bê parlamentoye dê opozisyon çi bike? Partiya Serekeya Opozisyonê CHP di vî warî da hin nexwediye ti biryaran e. Duygusal bir dönemden geçiyoruz. O açıdan Em di heyameke dilçevat re dibihurin. Em dê bendewar bin. Eger ku rêşnivîs were rojevê, em ê digel lijneyên xwe yên peywendîdar rûnin û biryara xwe ji gel re ragihînin. Ji ber ku em nizanin dê hikûmet rêbazekê çawa bimeşîne. Ji loma nabe ku em ji niha ve ti tiştî bibêjin. bilemediğimiz için bir düşünce açıklamak çok doğru olmaz. HDP jî li dijî cezayê darvekirinê derdikeve. Li gorî HDP anîna cezayê darvekirinê hem li dijî peymanên navnetêvî û hem jî ev ceza berevbaş naya serpandin. HDP dibêje eger ku rêşnivîsa darvekirinê were qebûl kirin wê tekiliyên Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê jî xirab bibin. Salekî vir de xwe sistema Türkiye hela demokrasî û teklîvê Avrupa ber tengiyê diçe, yani nehinî diçe. Ger servê junta niha ev darbek pêk hat, Türkiye û taybet jî îktidara AKP riya demokrasî, riya mafê mirovan û heq û edaletê pêk neyîne. Rastî teklîvê Avrupayê daha neyînî bin, daha teng bibin û ev şert şu merjê Türkiye'deki be Avrupa, Yekîtiya Avrupa ve holê bin heldan. Başka yolu ve çaresi Partiyê kedina opozisyonê MHP diyar kir ku di ev piştgiriya rêşnivîsa darvekirinê bikin. Da ku rêşnivîsa derbarê cezaya darvekirinê da bê qebûl kirin, bi tenê piştgiriya MHP ne terkere. Yan divê CHP jî piştgiriyê bide, yan jî divê di giştpirsiyê da ji sedî pêncûyekê gel vê yekê erê bike. Kemal Avcı, Rûdaw,